Ji bernameya Kurdvîzyona Dengê Amerîka li Washingtona paytext ev dem û hemî demên we baş. Silav û rêz bînerên hêja, em ê bernama xwe ji helwesta Amerîka di derbarî Îranê de dest pê bikin. Hêza Amerîka xwe amade dike li dijî gefên Îranê ji ber wê dest bi amadebaşiyê kiriye li bengehên xwe li Rojhilata Navîn. Zanyarên zêdetir di vê raportê de ye. Serokê Rûsya Vladimir Putin gote Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo peywendiya wî ya telefonî digel Serokê Amerîka Donald Trump hander bû bo pêşvebirina têkiliyên her du welatan. Lê nakokî di navbera Wezîrê Derve yê Rûsya Sergey Lavrov û yê Amerîka li konferansa rojnamevanî de bi aşkira xuya kir, bi taybet li ser programê navokî yê Îranê. Em bi hêvî ne ku Îran siyaseteka asayî bi rê ve bibe û ev daxwaza me ye. Me givaş li ser rêberatiya Îranê bi kar îna bo vê meremê. Em ne li şerekî digerin digel Îranê. Her wisa me bo Îranê ron kiriye her hêrişek dijî berjewendiyên Emrîka dê bersiv hebe. Rûsya nîgeran e li ser belavkirina hêzeka mezin a Amerîka li Rojhilata Navîn ji sîstemê mûşekên Patriot, gemiyên firokehelgir USS Arlington û USS Abraham Lincoln û firokên B 52. Ev hêze hatine belavkirin piştî ajansên agahiyên haydarî gefên Îranê dijî hêzên Amerîka bûn. Lê şîretvanê Serokê Îranê Hesen Ruhanî bizavên Amerîka bi amadekariyên şerî dibînit. Hesameddîn Aşna li ser Twîtterê peyamek bo Serokê Amerîka Donald Trump hinart û got, Te rêkeftineka baştir dixwest, lê niha tu karê şerî dikî. Ev e dê çê bit? Li dema tu guhê xwe bidiye xudanê simbêla û mebesta wî John Bolton bû. Karbidestên leşkerî yên Amerîka dibêjin beşek ji wan gefan guhartina gemiyên bazirganî bo gemiyên leşkerî ku hêzên pasdaran mûşek li ser çendîn wan gemiyan danayne. Lê efserekî bilindî hevpeymaniya dijî DAIŞ'ê tiştek dî dibêjit. Heta niha ti gefên hêzên ser bi Îranê ve li Îraq û li Sûriyê dijî me tune ne. Piştî vê daxuyaniyê Wezareta Berevaniya Amerîka Pentagon ragihand, gefên rast û dirust ên Îranê hene û li ber destê Ajansa Agehiyên Amerîka CIA ye. Ev e li demekê tevaya hêzên Amerîka li Iraqê û Sûriye di amadebaşiyê de ne. Balyozê Îranê li Berîtanya dibêjit, Îran amade ye bo her pêşhatekê û eger Amerîka dibêjit ew şerî naxwazit, lê raport hene dibêjin Amerîka nexşa hevrikiyeka leşkerî heye û Îranê çi dest Di hêrişên dijî gemiyên petrola Siûdiye nînin. Mixabin eve ne tiştekî nû ye. Her kêşek hebe Îran tête gunehbarkirin. Îran zor giringiyê didete aştiya herêmê. Ev êrişên li ser gemiyên Siûdiyê me jî hestiyar dike. Rojnama New York Times ya Amerîkî raportek li ser zarê karbidestên leşkerê Amerîka belav kir û tê de dibêjit, Amerîka nexşa hinartina 120,000 serbazan heye. Lê Serok Donald Trump got, ev nûçeye ne rast in. Lê ev e bû mijareka Kongresê Amerîka. 120,000 leşker li Rojhilata Navîn, ev raport cihê nerazîbûnê ne. Ev çi stratejiyê tê kirin? Rêberê olî yê Îranê Elî Xameneyî li ser televîzyona fermî got, Çi şer digel Amerîka çênabin derbarey pirsa navokî û programê mûşekan û piştgiriya alîgirên Îranê li Iraqê û Sûriye ûYemenê û piştrast kir, Careka dî danûstandina jî li gel Washington li ser rêkeftina navokî naket. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Serokê Amerîka Donald Trump raportên ku behsa plana Amerîka ya şandina 120,000 serbaz bo Rojhilata Navîn red dike, lê dibêje ew bijara şandina serbazên bêhtir ji nav nabe. Gelo ev girjiyên dawiyên di navbera Amerîka û Êranê de çiqas rijd û ciyawaz in ji yên berê û bandora wan li ser herêmê û Kurdan çi ye? Ji bo şîrovekirina vê mijarê min berî çend demijmêran pirs ev pirs û hin pirsên din ên peywendîdar ji rêzdar Abdullah Hîcab kirin ku şarezayê karûbarên Rojhilata Navîn û Êranê ye. Ew bi hindê ve girêdayî ye ku plana Amerîkayê ji bo pêşerojê çi be li herêmê. Amerîka vê baş dizane ku eger bixwaze sîstema Îranê neçar bike ku ji wan zêdegaviyên ku heya niha avêtinê desta hilgire û ber bi siyasetekê ve here ku danistandina wî bi vê bi cîranan re, danistandina wî bi civaka cîhanî re danistandinek li gor pîvan û normên navneteweyî be. Divê Îranê neçar bike ku vî karî bike. Ji bo ku Îranê neçar bike dive hêza xwe nîşan bide û hêz jî bi tenê bi rêya sîstemên roketa û bi tenê firokeyan nabe. Yanî Amerîka dibê li ser erdê. Nîşan bide ku eger bê û Îran berjewendiyê wê bêxe metirsiyê, dikare li ser erdê li hemberanî Îranê bisekine. Ji bo vê yekê jî pêwîstiya hebûna hêzeke xurt li herêmê pêwîstiyekî zerûrî ye. Dê di heman demê de jî dibe em ê bizanin ku cîranên Îranê, Êraq ji aliyekê ve, Tirkiye li aliyekê ve û Pakistan li aliyekê ve û welatên din ê bêjin komarên pêşîn e Sovyet, Ermenistan, Azerbaycan û welatên din ê jî piraniya van welatan ne di rewşekê de ne ku pêgehê xwe, erdê xwe ji bo hêzeke xurt a Amerîka li ser erdê vekin. Belê. Baş e mamoste. Belê em dizanin ku gelek caran berê ew ew tehdîd û gef di navbêna Amerîka û Îranê de çêbûne ev ne cara yekê ye. Tu dibêjî ciyawaziya vê carê ji carên berî wê çi ye? Ew rastiyek e ku 40 sal e Îran bi zimaneke gef û bi zimanekî bêjin tund li gel Amerîkayê diaxive û bo carê yekê li Amerîkayê niha serokkomarek heye ku eynî zimanê ku Îran bi kar tîne ew jî wî zimanê li hember Îranê bi kar tîne. Gelo heya ku bi vê bi vî zimanî re yek kiryar jî hebin ew tiştekê hinekî pêşerojê nîşan bide. Lê ez bawer im cudatiya wê carê digel carên din ew ye ku niha Îranê zêdetir xwe belav kiriye yê bi wateyê ku li welatên ku Amerîkayê berjewendî lê heyî weke Iraqê, weke bêjin Sûriyê, weke Lubnanê, weke Yemenê û gelên cihê din ê, Îran niha gotina yekê dibêje. Ber hindê jî ez bawer im Amerîka dizane ku eger bê û pêşiya Îranê negire, eger bê û bi awayekî Îranê nede sekinandin, îhtimala hindê ku kontrola Îranê li dest Amerîkayê biçe zêde ye. Ber hindê jî ez bawer im cudatiya vê carê digel carên din ew ye ku ya yekê, li Amerîkayê birêveberiyek heye ku fam kiriye siyaseta Îranê heya ku ji bo berjewendiyê bi tehlîke ye. Belê. Belê mamoste eger em bidin ber çavan ku balyozxana Amerîkî li Iraqê hişyarî daye karmendên xwe yên ê ku ne yanî karê wan ne bi zêde pêwîst e ku Iraqê bi cî bihêlin. Ne tenê Iraqê jî yanî behsa Hewlêrê jî dikin. Konsolxaneya Amerîkî li Hewlêrê jî ew dixwazin ku hinek ji wan bi cî bihêlin. Tu dibêjî ev ev yek çiqas cidî ye ji aliyê Amerîka ve? Ew bi hindê ve girêdayî be ku ew biryara wan demkî be an dirêj dirêjdem be. Eger dirêjdem be ji xwe nişana hindê ye ku amadekariyên mezintir hene bo pêgavên cidîtir. Lê eger demkî be îhtimal heye ji ber gefên ku Îran dike ya gefên ku li herêmê henî ji bo demeke kurt tiştê wisa dibin di urfên dîplomatîk de tiştê wisa dibin ku dibî bînî welatek hest bi metirsiyê dike hest bi tehlîkeyê dike bo demeke kurt hêzên xwe hindekî ya bêjin nûneretiyê xwe hindek komî ser hev dike. Lê eger demdirêj be nîşanaya hindê ye ku îhtîmala hindê ku bûyerên ku ne çav ne çav çavrênîkirin çavnêrîkirin ew bûyer bêne pêş û îhtîmala hindê ku rewş ber bi alozîke zêdetir be here ew îhtîmal heye. Lê ji xwe nîşanaya hindê ew bêjin kêmkirina stafa nûneratiya Amerîkayê li Hewlêr û li Bexdayê nîşanaya hindê ye ku rewş ber bi aloziyê ve diçe. Belê. Mamoste em dizanin doh Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo serdanekê li Rûsya bû û li gel berpirsên radebilindên Rûsî kom bûbû. Her hal wan di nav axaftinên xwe de behsa rewşa Îranê jî kir. Tu dibêjî Amerîka plan dike ku bihêle Rûsya destê xwe ji Îranê bişo yan ku eger berê neşûştibe? Mesele wê ye ku Rûsya heya ku li hember Amerîkayê de li hember Amerîkayê bisekine. Her tişt nîşaneyê hindê ye ku Rûsya carê Amerîkayê ji xwe re reqîb dizane û bi taybet Îran herêmek bûye ku bi salan e bi awayekî bi Rûsyê re têkiliyên baş hebûne. Hem hewpeymanên ticarî bûye, hewpeymanên aborî bûye û li hemiyê girîngtir çek û sîlehên Rûsî kirîne û teknolojiya Rûsî li hemû baran de bi taybet bare Li warê bijin ya ewlekariya bingehîn de bo Îranê gelek gelek giring bûye. Yani Îranê bi awayekî sîstema parastina xwe bi sîstema parastina Rûsyayê ve girêdayiye. Ber hindê jî Rûsye naxwaze ku Îranê ve ku bingehek ji xwe re li dest bide. Belê mamoste em werin ser rewşa Kurdan. Tu dibêjî divê Kurd di vê qonaxê de çi bikin? Bi taybetî Kurdên Herêma Kurdistana Iraqê çimkî wan ew Îran ji bo wan cîraneke bazirganî ye zor girîng e. Di rewşa ku tê pêş eger alozî ber bi zêdebûnê ve here, îhtimala hindê ku cihê Kurda giringtir be, cihê Kurda yên stratejîk di hewpeymaniyê cîhanî de giringtir be ew îhtimal heye. Ew bi hindê ve girêdayî ye ku Kurd bi xwe di nava xwe de çende hevgirtî bin bona hindê ku bikaribin li rewşa ku tê pêş bi awayî herî baş sûdê bistînin. Lê ez bawer im ku. Pêgeyê Kurda, ciyê pê Kurda di stratejiya nû ya Rojhilata Navîn hem ya Amerîkayê, hem ya Îranê, hem ya Rûsyê û heya qederkê jî ya Tirkiyê dikare ciyekî giring be. Di heman demê de jî yê tehlîkeyên li ser Kurda, xeteriyên ku li ser Kurda hene ew jî zêde be. Her li gor vê îmkanên ku tê pêş yê rewşa tehlîke jî çêbe. Lê ez bawer im ku di rewşa niha de îhtîmala ku Kurdên Başûr an Kurdên Rojava bi alîkê re bikevin nava hevpeymaniyê li hember aliyê din ê gelê zehmet e. Mamoste tu dibêjî serdestiya Êranê yanî hejmûniya wan li Herêma Kurdistanê, Kurdistana Iraqê heye ta astekî ku karibe bihêle Kurd ne li aliyê Amerîka bin yan jî bi kêmanî di bendiyê têxe nav vêna Kurdan? Mesele mesela berjewendiyê ye. Di rewşek wisa de eger Kurd bikaribin berjewendiyê xwe yê stratejîk, berjewendiyê xwe yê 20 sal û 30 sal û 40 salên li pêş me bikaribin bi hevpeymaniyekî xurt bi Amerîkayê re binecih bikin, bikin bigihîne encamekê, di rewşek wisa de gelek gelek normal e ku Kurd wî alî bigirin ji ber ku aliyê ku herî xurt, aliyê ku herî zêde heya niha Kurd parastinî, aliyê ku herî zêde bo Kurda derfet pêk anînî guman nîne ku Amerîka ye. Û di rewşek wisa de jî gelek asayî ye ku Kurd zêde nêzîkatiya Amerîka û siyaseta Amerîkayê bikin li herêmê. Her çend Kurd naçar neçar in ku bi Iraqê re, bi Îranê re, bi Tirkiyê re, bi Sûriyê re pirsgirêkên xwe bi awayekê çareser bikin ku ne di rêya şer de be, ne di rêyên tundûtûjiyê û ne di rêya xurtkirina dijminatiyê be. Lê dema ku ew welat dijminatiya bi Kurdan re ji xwe re esas digirin, ji xwe re bingeh digirin, piştgiriyek ku Kurda di rewşa niha de dikare piştgiriyek ku Kurd dikarin di rewşa niha de bi dest bixin, piştgirî ji Amerîkayê ye. Eger Amerîka bikaribe wê garantiyê bide Kurda ku yê bi awayê stratejîk bo demek dirêj Kurda biparêze, tiştek asayî ye ku Kurd zêde ber bi Amerîkayê ve herin. Lê di heman demê de jî eger welatên herêmê ji xwe Îran dibe, Iraq dibe, Tirkiye dibe, eger bên û mafên Kurda yê neteweyî biselmînin, hebûna Kurda qebûl bikin û bi Kurda re hewpeymaniyekê çêbikin ku cihê baweriyê be, her sem di wê de gumana me heye ku cihê baweriyê ye, wê demê ez bawer im siyasetê di Rojhilata Navîn de bê guhertinê û Amerîka jî îhtimala siyaseta xwe li Rojhilata Navîn biguhere û bi awayê danûstandinê pirsgirêkan çareser bike. Berê şarezayê karûbarên Rojhilata Navîn û Êranê Rêzdar Ebdullah Hîcab gelek spas. Spas bo we jî demek xweş, weşanek xweş. Ji ber gurbûna girjeyan di nav Îran û Amerîka de Yekîtiya Ewropa bi tirs e ku rûdanên tund di nav her du aliyan de çêbibe, ji ber wê ew dixwaze ku her du alî jî hişdar bin û bi guftugoyan çareser bikin. Ev raport hin metirsiyên Yekîtiya Ewropa diyar dide. Firokên cengê yên Amerîka di serê vê mehê de dest bi çalakiyan kiriye. Li ser pişta gemiya cengê USS Abraham Lincoln di Derya Spî de ber bi Rojhilata Navîn de. Li kêleka firokên cengê yên Amerîkî topên giran B 52 gihiştine bengeha leşkerî li Qeterê li gorî daxwaza rêvebertiya Trump ku dibêje Îran gefan li hêza Amerîka dike. Pisyar tên çawa Îran dê bersiv bidet? Dê çawa hember Amerîka xwe nîşan bidet? Ku eger givaş berdewam bin em dikarin bersivê bidin û eger şaş bûn tirsa girjiyeka zortir heye. Ewropa bawer dike ku ev girje tirsîdar e û ev tişt ji Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo re diyar kir di dema ku ew gihişt Brukselê di roja Duşemê de ji bo giftugoyan. Em di kilîlkeke pir hestiyar û cidî de dijîn, cihê ku her kesekî berpirs gava xwe hiştine. Helwêsta xwe diyar bike, ji ber ku em bawer dikin ku divê ev girjî kêm bibe ji aliyê leşkirî ve. Washington di sala par de xwe ji peymana navokî ya 2015 de bi Îranê re kişand. Ewropa fişarê li Tehran dike ku di peymanê de bimîne bê bandora helwesta rêvebertiya Trump. Ya me li dema hefteya borî dîtî rêveberiya Amerîka sengiyeka zêdetir li ser vê siyasetê diket û Îranê berew xaleke pal didet ji rêkeftinê dûr bikevitin. Eve rastiyekê diyar dikit ku nabit bi vî awayî berdewam bit û divê Ewropa biryara xwe bidet. Di heman demê de jî Amerîka berdewamiya fişarên aborî li ser Îranê dike. Hindistan yek ji welatên serekî ye di kirîna nifta xav ji Îranê lê belê wê di vê mehê de kirîna xwe rawestand ji ber sizeyên. aborî li ser Îranê. Di serdana Wezîrê Derve yê Îranê ji Delhî re hişdarî li ser vê yekê da. Mixabin ku Amerîka kêşeyan gur dike bê ku tu sedem hebin. Em rewşê li hev naxin. Bi tenê em berevaniyê ji xwe dikin. Wisa şirovekar Walton dibêje çi kiryareke tundûtijî bi Îranê re wê bandorê li herêmê tevî bike. Divê li dawiyê şereka herêmî ya mezin bête kirin û dikarin zor aliyên dost yên Libnanê û Iraqê bi kar bixit bo bicihkirina hêrişên mûşekan. Metirsiya ji şerê bi Îranê re Ewropa lerzandiye ku ew di nav du aliya de maye. Daxwaza Amerîka ji bo vekêşana wê ji peymana navokî bi Îranê re ya dinê jî metirsiya wê ku Îran berdewamiya çalakiyên xwe yê navokî bike. Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo di kombûna xwe ya li gel hevtayê xwe yê Rûsî Sergî Lavrov û Serokê Rûsya Vladîmîr Pûtîn de got Amerîka pêgir e bi pêşxistina pêwendiyên xwe li gel Rûsya. Lê her du mezinên dîplomat pênasînê bi wê yekê dikin ku hîn nakokî hene li dor mija hin mijaran wekû destêwerdana Rûsya di hilbijartinên Amerîka de û herwiha li dor Venzuela û Îranê. Agahiyên bêhtir di vê raportê de. Serokê Rûsya Vladîmîr Pûtîn daxuyaniya roja Sêşembî dayê geşbîn bû dema gotî, ew hez dike ku bi rastî Serok Trump dixwaze têkeliyên Rûsya û Amerîka vegerin piştî îdîayên kempêna Trump û Rûsya nerast derketîn. Me jî pir caran diyar kiribû ku em dixwazin peywendiyên dagirtî û piralî ava bikin. Ez bi hêvî me ku niha ji bo wê bingehekî xurt û erênî peyda bûye. Lê sibeya roja sêşemî di press konferansa hevbeş ya Pompeo û Lavrov de hinekî nelihevkirin hebûn. Derbareyê Venezuela me li hev nekir. Me hevkarên xwe yên Rûs derbarey piştevanîkirina gelê Venezuela hişyar kirin. Ji bo ku demokrasiyet vegerteve welatê wan, Amerîka û zêdetir ji 50 welatan gehiştine wê baweriyê ku demê çûna Nicolas Maduro hatiye. Lavrov dibêje girjiyên ber bi şerekî di navbera Amerîka û Îranê de çavkaniya nerehetiya Rûsya ne. Derbarê astegên di berpirsa bernameyê navokî yê Îranê de, hêvîdarên sedem bihên helandin û îdiaya ku Amerîka dê 120,000 leşkiran henirîte herêmê tenê gotin be. Hevpîşeyên Mike wan weke îdiayên bingeh dibîne. Pompeo dibêje ew şerekî li gel Îranê naxwazin, lê li hember her hêrişekê ew ê bersivê biden û wî gote Lavrov destxistina nava hilbijartinên Amerîka nayê qebûlkirin. Eger Rûsya mayê xwe di hilbijartinên sala 2020 ê de bike, dê rewşa têkiliyên me bigehne astekî gelek xirabtir ji rewşa niha. Û me ew haydan tiştekî wiha nekin û tiştekî wiha qet qebûlî pê nayête kirin. Pompeo û Lavrov li hev hatin ku der barê van pirsan û pirsgirêkên din yên weke Sûriya, Koriya Bakur û kontrolkirina çekan danûstandinan bidomînin. Penaberên Efrînê hewl didin ku jiyana xwe di van kampên yê penaberiyê de berdewam bikin. Ji ber wê jî di meha rojiyê de ew xwarin û vexwarinên xwe yê folklorî çêdikin. Peyamnêra Dengê Amerîka serdana wan kir û ev raport ji me re amade kiriye. Meha Remezanê xwedî cihekî taybet e li cem mislimanan ku li kêleka rojîgirtinê di vê mehê de xwarin û vexwarinên taybet jî tên amadekirin. Marûk ango nanê şêrîn yek ji van xwarinan e. Rêzgar Elî ji Efrînê ye û li Şehba penaber e. Wî nanbêjgeh vekiriye. Lehme bi ecîn, pîtza û semîsakan çêdike lê di meha Remezanê de marûkan jî çêdike. Di rojê de marûkan jî çêdikim û ev hevîr jî ji te tê çêkirin, tê vehezandin, me dibê dikeve sojo, dixemirê, piştro bedî xemirî tê biroştin û tewasî yanê tiştêkî dikevê jî pir tişt dikevê û gorî talebê zibûn meselen. Ge mehaşî dixwazin, ge sada dixwazin, ge çû xwazin taleb giye heye. Gelê Efrînê yê li Şehbayê her di meha Remezanê de dixwazin şêwaz û taybetmendiyên vê mehê bijîn. Lewma kirîna marûkê û hebûna wê li ser sifreya fitarê tiştekî girîng e, nemaze ji bo zarokan ku marûk şêraniyeke tamxweş e û jê hez dikin. Û ji adetkî rojî ye û teban Efrîn tînê bîrê me wextê em diçûn çarşiyê teban. Ji ke'ka, ji helwiyata, ji taban naka wa derfeta li vê derê tune ye. Ema naka firna küçük li Ehrezê heye em li wê derê em vî tiştî em Efrîn tînin bîrê xwe. Xisûsî ez ji mal dianîm min şekerim merûkê bikirim. Ê hatim. Na illa vê. Min vê yekê bikire illa dibiya. Û rind e jî ser sifrê gî dixwin. Yanî serê xwe jî rind e. Her di meha Remezanê de li kêleka marûkê weke xwarineke şêrîn, şerbetên taybet jî tên çêkirin, ew jî sûs û temerhindî ne. Ji bo Cemîl Elo çêkirin û firotina şerbeta sûsê derfeteke jiyanê ye ku bawermendên rojiyan digirin dixwazin sûsê vexwin, çimkî ew vexwarineke tendurist e û tîbûna rojiyê dişkîne. Em ji Efrîn em nezihîn em hatin vira be kar îş tune bû meha rojiyê hat me bûz daxist me rabû êdî ereq sûs çêkir me di dema rojiyê de merûk me da dixistin naka meha rojiyê em ereq sûs çêdikin milet pê silef ber fitara dibê wextê fitara dibê milet rojiyê xwe pê vedike. Efrîniyên penaber li Şehba bi şêraniyên Remezanê dixwazin tehliya dûrketina ji cih û warên xwe ji bîr bikin. Li derbiderbûnê çendî hewl didin mîna çiyayê Kurmênc rojên Remezanê derbas bikin, lê rojiya wan bi hêvî û niyazên rojeke vegerê diqedin. Newroz Reşo Dengê Emerîka Gundê Ehrezê, Şehba. Her çendî pira delal li bajarê Zaxoyê Herêma Kurdistana Iraqê dîrokeke xwe ya dûr û dirêj heye û di gelek çîrok û efsaneyan de behsa wê bûye, lê ji aliyê berpirsan ve hatiye paşguhxistin û li nik UNESCO nehatiye tomarkirin. Berfirehî di vê raportê de. Pira Delal Zaxo yek ji şînewarên here kevne li deverê tête nasîn. Li ser rîbarê Xabîrî hatiye avakirin, dirêjiya wê 114 mître û firehiya wê çar mîtr û 70 santîmetre û bilindihiya wê 15 mîtr û nîv e. Li dûr mêjûya avakirina vê pirê gelek boçûn hene. Lê mêjûnivîsê Kurd Mihemed Emîn Zekî avakirina vê pirê bo serdemê Yûnaniyan zivirînît, Bi serkêşiya Zeynefûnî demê li sala 401 ê berî zayînê di Kurdistan rê re derbas bûyî ev pire ava kiriye. Dîsan hin jî dibêjin li serdemê Romaniyan ev pire hatiye avakirin. Mixabin heta nûke ev piraha ya dîrokî nehatiye di nav lîsta UNESCO ya cîhanî ya şînewara de. Renge ew jî bo gelek egera zivirt bo xem sariya hikûmeta Iraqê di wextê xwe de. Helbet Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî gelek bayax dane vê şînewarê herê giringê dayî ew jî sala 2017 karê nûjenkirinê dabî. Nûjenkirina wê hate du mahî kînan û hemî van rînma û saloxeyetê rêkit şînwar pê têne nûjenkirinê. Her wisa ev e carek dî jî hikûmeta herêmê em wekî Rêveberiya Şînwarê Zaxo gel Serokatiya Bajêrê Vanê ya Zaxo Rabîn bî hewlekê bo rakirina van zêdegaviyê dorûberê pirê û diristkirina wekî hindek derinjka bo riştina xelkekê beramber vî şînewarê hen girek ew parçek jî mayî em wekî Rêveberiya Şînewarê Zaxo dê hewl dîn wî parçey temam kîn û nûjen kîn wan dîfan rên mayê şînewarî. Evê pirê çendî nav bo hatîne danan û her navekî ji wan serhatiya xwe heye. Lê li dev kurdan û xelkê deverê bi pira delal navdar bûye û Bi wê tête nasîn. Em miletek in, di kevin de em heş nivîsînê nakin. Me tişt bi xwe nenivîsiye, me tişt neparaste. Heke me nivîsîbî jî me neparaste. Vêca ev navê pirê, ez dibêjim pira ev pira delal an pira berî an pira mezin an pira ebasî wekî cara dijmin digotî. Ev yek ji wan mijaran e ku ez dibêjim yekem şînwar e dinyayê de hinde nav heye. Yekem şînwareke di vê cîhana hinde mezin de. Mesela Tac Mahal Tac Mahal e. Şîrha Çînê hema şîrha Çînê ye. Yanî ev ev burcê bîza ew burcê bîza xilas. Ya me evî em bêjin pira delal bêjin pira delal ew efsaneyeke çîrokeka efsaneyî ye dibêjit hosta wê ev pira ava kirêkê mesîhî bî û kiçayî bûyî delalê firavîn tîna tenê storeka wisa hey nefsî wî jî li Elbanyê jî hey nefsî wê storê li pirêt Elbanyê jî heyt heyn bij kiça xwe kir qurban heta pira ava kir ji ber hindê xelkê vê minteqê navê kir pira delal. Vê pirê ne tenê di mêjûyê de cihê xwe girtiye û giring e, belkû di edebiyat û çîrokên gelerî jî de rengvedana xwe heye. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok. Ji ber çalakiyê mirovan bi milyonan ji şênkayî û lawiran li ber windakirinê ne û ji ser wê erdê bên wêrankirin. Ji ber wê jî Mozexana Smithsonia pêşengehek li dar xistiye ji bo balê bikişîne ser vê metirsiya xwezayî. John Gertan her yek perçeyî bi hûrkarî ji darên avahiyên kevn yên ku xirabe bûne kom dike. Li gor nerîna min bi anîna çûçikên nifşên nû, karanîna van madeyên kevn û jîndarên din bo armanca dinê, helwestek pirêj e ku em tenê dinê bi kar naynîn, em hinek tiştan lê vedigerînin jî. Piraniya hunera John ku di nav de hêlînên bo şevşevok û kundan jî heye xwediyê şêwaza Victoria ne û ê din jî kopiyên avahiyên rastî ne. Heke hûn li dîzayna rastî an avahiyê binêrin tê de pencereyek di şiklê gulê heye ku bo helîna çûçikan di cihekê pir baş de ye. Û John bo keça serokê berê Gerald Ford yek wek viya çêkiriye. Guertin yek ji 120 hunermendî ye ku karên xwe li pêşengeha hunerî ya Smithsoniana navdar pêşkêş dike. Û 21 hunermend ji vanan ku xebatên wan ji aliyê jîngehiyê mayînde ye ji bo Smithsonianê gelek girîng e. Ev jî qumaşên nû û kevn hatiye çêkirin. Mimi Kerchner ji madeyên kevn pêlîstokan çêdike. Karên min ê hunerî ji qumaşên bikarhatî û kevn pêk tê. Piraniya wan gelek kevn e û ez jiyanek nû didim wan. Eger hûn temîzbûnê dixwazin, divê li pey kevneşopiya şakiran bin ku ew tiştekî zêdetir ji darên navxweyî bi kar naînin. Tim Arnold bo çêkirina qutiyên darîn ji Shaker a îlham digire. Shaker komek olî ye ku bi çêkirina kêl û pêlên zexm û sade bi navdar e. Ev tişt di sedsala nozdan de di terîqeta Şakiran de hebû bi parastina qumaş û dirûnê pêk dianî. Tiştê ku ez dikim, dixwazim rûmeta vê kevneşopiyê bilind ragirim. Di heman demê de taybetmendiya xwe têxim qotiyan bi taybetî yên serî. Ew hinek berhemên balkêş dide ser van tiştan wekî darên biyanî, paxir û çermên ajalan. Di pêşengehê de gelek babetên hunerî tê pêşkeşkirin, lê beşa karên hunerî ku hevalê jîngehê ye her diçe zêde dibe. Di salên nêz de me dît ku hunermendên di pêşengehên me de pirtir maddeyên kevn, nûkirî û şêwazên ku ji aliyê jîngehê ewlehî bi kar tînin. Lewma me jî bo rêzgirtina wan hewldanan biryar da ku her sal di dawiya pêşengehê de xelatê mayîndeyiyê bidin. Tenê yek hunermend serkeftiyê xelata mayînde ye, lê bêguman her yek hunermendek ku bo parastina dinê hewl dide, di nêrîna dayika jîngeh de serkeftî ye. Birên hêja li vir em digihin dawiya Kurdvizyona îro ta cara vê her şad û bextewar bin. Bimînin di xêr û xweşiyê de.